لێ گوندەوارێ حەلەبێ هینژێ دەرێ مەیدانی دانە دیارکردن کو فرۆکەیەن هەفگرتنا ناونەتەوی کۆمکۆژیەکێ لە گوندێ بیرمەحەلی پێکتینن هەروسا و لە گۆری هەمانجێدەران کو فرۆکەیەن هەفگرتنا ناونەتەوی ترمبێلên سڤیلان ددەما ku ew diçûn bajarokê sirrîn bi hejmareke êrişî nasîmanî armanc kirin û di encama vê topbaranê de bêtirî sî welatiyên sivîl ku di nav wan de jin û zarok jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. لێ گوندەوارێ ئیدلبێ li bajarê Cisrîşoğûr ketîbeyên Artêşa Elfeteh êrişî nexweşxaneya wetanî ya ku hêzên rejîmê têda cîhdigirin kirin herûsa hînjêderê meydanî ragihandin ku hêzên Artêşa Elfeteh di destpêka vê operasyonê de nexweşxane bi du tirimbêlên mayînkirî armanc kirin û piştre pevçûnan li wir rûdan û tê zanîn ku di vê nexweşxaneyê de bêtirî di 105 leşker û efserên rejîmê têda cîhdigirin. هەر لە گوندەوارێ ئیدلبێ فرۆکەیەن رێجیمێ گوندێ ئەلنەیرە bi bermîleke teqîner ku têda gaza klorê hebû topbaran kirin û di encamê de bêtirî 10 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Hevdem hîn çalikvanan ragîhandin ku bajarê Seraqib jî bi gaza klorê hate topbaran kirin bêgo encamên wê werin naskirin. Li Şamê hîn çavdêran dane diyarkirin ku li kampa Yermûk li meydana Errîcê pevçûnên tund di navbera ketîbeyên Eknaf Beytilmeqdes û hêzên rejîmê de qewmên û li gorî ku hate ragîhandin ku gelek ziyanên maddî û canî gîhane herd û aliyan. Di heman demê de firokeyên rejîmê daxên kampê bi 10 bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de hejmarek kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan. لێ گوندەوارێ لازقیە هین چالکڤانان ڕاگیهاندن ku Artêşa Azad hejmarek xalên rejîmê yên li navçeya Çiyayê Kurdan û bajarokê Cûrîn kontrol kir û ew piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re û di encama vê operasyonê de gelek leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li navçeya Ebbara da û li wir jî 12 leşkerên rejîmê hatin kuştin.